Helbesta min bi navê Vedengin Dilsariyê. Welatekî ji qerebalixa azariyê xuya kir, li ser dirêjahiya jiyanê xwe radixe. Salan di hinavê mij de vedişêre, nalînan disoje. Di devê awazekê de hêsrên pepûkan didoşe, pîzota kelî ji destê xweliyê radije, di şikefta bêhêviyê radize, di xelekên êgir de dimîne, welatekî bûz e. Stûxar e, li bin lingên zodaran e, ne qêrîn dike, ne destûr xwest ku bar bike. Mirina wî bi nav nîşan e, di ahînên ew kesên koçkirî de berz e. Yên di kelakela nîvê rojan de rêwî dimînin, di ziqaqan de pêxwas digerin, dilzariya xwe dikin nan û ax û ber ve ber êvarê diçin. Ey wermta bêhiş mîna demsalan, di xefka mişextiyê de xwe vedişêrî, mîna nexweşiyê xwe ditewînî bi qêrîneke ji bîr bûyî. Ji bêhêviyê re tu hogir î, kor î mîna wî. Çavên te yên kirêt rastiya jiyanê ne. Mizgînî sexte ye, evîn jî nepenî ye. Ey wermta belayê, belavkerê pepokiya giran. Ji te re kirêtî xwe ditewîne, bîraniyan bîranînan dadeleqîne. Ev zimîn ji êşa xwe qêriya. Dirûwên bê xwediyan da dengan bavêjin, peyvan dubare bikin, yên ku ji dil dikevin. Ji kurahiya çiyan û kaniyan tên. Nalîna me ji bilindiyê re li wir penaber dijîn, bîngeha ebcediyetê ava dikin ji kesên ku li xwarê dijîn. Tiştek ji kêliyên me re neman. Nezanan cîgehên ramanbûnê dagir kirin. Elesî ji rojhilatê me re lorand, rojhilata xwînçûyînê, rojhilata dax û birînê, cîgeha parsegcî û padîşehên xwînmij, paytexta xençer û xerdelan, cihê Komkujî û kujeran girî di qirikan de sekinî. Li beramberî ramana tevlîhev razan bêhiş e. Dem jî seqet e beramberî gulîstaneke tazî. Li hember artêşên tozê qêrînin xwe melûl in. Li ber berbanga spî. Tenî li ber bêdengiya sermê dinale. Lêvên geşbîn cilên bûkaniyê li xwe dikin bi rêya maçekê. Di şikeftên dawiyê de stêrkan dibînin ey kujerê min di gerdûna bêzariyê de xemgîniyê nekole kujerê nasnameyê ey kujerê agirpêjiyê min bişopîne. Derkeve ser kevîkên girên êşan, zinara hêrsê bi xwe re bixuşxuşîne, xeman neêşîne, ez lat im di xwarê de, sulavê pêşwaz dikim, sîtava te qîrîneke şoreşger e, ji lepê wêranbûnê guhurtina resen derxîne, de ser pirên felekan bimeşe rêwiyo, ey beya belavbûyê ser gerdenê çeman mîna xalên birûskê li ser sîngê çirûskê. Lêdana kêrê di sîngê min de pîroz bike, pîzota evînê pêxe, meya hêsran vexwe li paş pîrêkirinê Sengerên hêviyê razayîne. Lawên bê xwe ra destî tengezariya bêhiş û rêgez dikin, tîlîliyan bifroşin ey nobedarên mirinê. Nivînin şoreşan wêran bikin, peyv li wateyan digerin, li beramberî rastiya virnas tên serjêkirin. Birîn û riya dûr hevdu digezin, cilşûştiyên hevdu radixînin, dilsariyê hêvan dikin, xemgîniya wêrek bin ax dikin, di min de xem, alên evîndariyê diçînin. Da ku em damarên hunerê di vê serdema kirê de bi hev ve girêdin. Spas. Gelek spas ji bo hevalê Rêber Ebû û helbestê.